Piştî wexerkirina fermande Wehîd Kuvilî, kesayetiyê Berniyasê bajêrê Duhokê ku bi fermandekê leşkeriyê zîrek û nav û deng hatibû nasîn. Wexerkirina wî bû cihê hevxemiya hemî xelkê Kurdistanê û taybet bajêrê Duhokê ji ber rolê wî di parastina axa Kurdistanê hember tîroristên DAIŞ. Kes û karên wî jî supasiya xelkê dikin bo hevxemiya wan digel malbata wî. Menteqe hemîşka û piştî geş eşîretê Doskiya, eşîretê Mizîriya û Rêkaniya û Berwaliya û Becariya hemiya ez gelekî jê memnûn ya bo min kirî, bo kurê min kirî ez gelek hemiya memnûn im. Alemê xirê bi Xwedê bûye nav wê gulê bûy û pêzbûy kate Xwedê bi Xwedêş heta hecê behiya bû li wê de danay û ev xelkekî alemeka hemî gulê bûy Wehîd Kubilî emrê Xwedê kirî yanî heç ku behiya Wehîd Kubilî li malê dixerkiya. Elhamdulillah em pê serbilind in înşallah em hemî dê vê rêkê çîn. Rêbazeka pîroz e, rêkeka pîroz e, sera axa xwe, sera Kurdistana xwe. Mirov bête şehîd kirin, mirov zehmetê bet. Ya şima tiştekê gelekê gelekê kêm e mirov bo vê axê biket. Evro kel Kurdistanê ne ew roje êk bêjit ez partî me an êketî me an YPK me an PKK me. Evro ke rojeke ev e bajêreke em ê tatîn dîfaê şeref û namîs û kerameta hemî miletê Kurd bikin. Ji layê xwe ve heval û kes û karên wî behsê serbûr û mandîbûn û zîrekî û dilsûziya fermande Wehîd Kuvilî dikin. Berî yanî bibte pêşmerge jî ez xwe êk ji wan a bûm şeş heft saleka ji min meztir e. Bîra min têt yanî wextê ez yê biçîk carekê ez gel derket bûm em pêk ve çûyne xwaringehekê. Ez yê biçîk bûm ew yê mezin bûm şeş heft sala ji min meztir e. Yanî sehtkimê her li wî demî îhtîmala emrê wî deh 12 sal 13 sal wî demî de. Yanî xelkekî gelek rêz lê digirt û gelek mirovekê cêwaz bû. İnsanek bû hemî gava diviya xizmeta welatê xwe biket. Xizmeta feqîr û jarên gelê xwe biket. İnsanek bû ez çi hemî gava diviya xizmeta feqîr û jara biket. Teshiyê bi xwe bidit da ku feqîrên gelê wî bijîn. Dihête zanîn ku li roja û bi egerê nexweşiyeka celta mêşkî û ji nîşkekê ve fermande Wehîd Kuvilî wexera dawiyê kir û çendîn rojanên tijî serbûr li dîv xwe hêlan. Beyar Amedî, Badînan Sat, Duhok.